Di serî de ez cejna vejînê ya 42yemîn ez li rêberê cîhanê pîroz û bimbarik dikim û ez li şehîd Heqî Qerar, şehîdê mezin, şehîdê nemir ez pîroz û bimbarik dikim. Li qehremanê serê çiyê girtiye heps û zîndana, li şoreşger û xebatkara hemiya ez pîroz û bimbarik dikim. Partiya Karkerê Kurdistanê 41 saliya xwe derbas kir sala 42 Partiyeke ser esasê bi şehîda dest pê kir, li hemberî qîrkirinê serî rakir, Kurda cihê xwe tê de girt, serokatî jê re hate lidarxistin û Rêber Apo bengeha Partiya Karkerê Kurdistanê da mezrandin. Ser wî esasî bi 23 kesa Partiya Karkerê Kurdistanê hate avakirin. Civîna yekem li gundê Fîzê hate destpêkirin. Di hevalê jin cihê xwe di wê kongrê de girtin. Di wir de hêza jinê jî hate tesîskirin. Gelek qîrkirinê siyasî dema ku li ser Partiya Karkerê Kurdistanê hatine meşandin. Hedef jê çi bû? Hedef jê Kurda tune bikin, desthilatdarî li ser wa bê meşandin, de navê xwe, navê Kurd û Kurdatiyê ji bîr bikin. Li hemberî vê nakê veqa li hinga ev partî damezrandin û mîrasekî dîrokî bi xwe re anîne heta dîroka Rojhilata Navîn, heta ku Kurda cihê xwe dîroka Rojhilata Navîn de girt bi serkêşiya Rêber Apo, bi serkêşiya li hingê ku dest dane Rêber Apo û bi serkêşiya şehîdê ku qehremantî û lehengtî kirin heta roja me ya îro ew mîras hate tesîskirin û berxwedanîk jê re hate danîn. Ser vî esasî dijmin û desthilatdarê ku bûne dijminê Rojhilata Navîn yanî bi qîrkirineke siyasî xwestin ku vê sîstemê hilweşênin û navê Torolê li navê Partiya Karkerê Kurdistanê bikin. Ser wî esasî serhildana ku di hundirê dîroka Partiya Karkerê Kurdistanê de çêbû, pêşî bi kadrê xwe hereketê hate naskirin û destkeftiyê ku mîras jê re hate danîn, ew destkeftî jê re bûne bengeh û heta roja me ya îro emrê vê partiyê dirêj bû bi rastiya xwe û bi berxwedaniya xwe ji ber ku tiştê ku dijmin êrîşî wê bike helbet wê mezin bê. Yanî niha em bidine bikine mîsal yanî niha li konekî Kurda meselen ku li Başûrê Kurdistanê hebê her wê dijmineyê nake çêbin heta ku wî konî hilweşênin. Ser vî esasî bengeha ku jê re hate danîn ev bû û heta Partiya Karkerê Kurdistanê mîrasê wê nake kete berxwedanî û dîrokê de heta ku şoreşa me siyemîn jî ya partiya me heta ku şoreşa me siyemîn li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir, ew jî bi pêşengtiya rê heval Egîd ku bîstê pazdehê tebaxê guleya yekemîn teqand û deng da cîhanê û ew gule jî hemû bo ronahî û fikr û felsefe heta ku Kurdê me yî bindest serî rakirin ji dijmin re ti carî serî netewandin. Hêza me ya jin esasê xwe di Partiya Karkerê Kurdistanê de girt û ew jî bû mîras di nav YPJ'ê de, di nav hemî gelê bindest de hemiya xwe li dora YPJ'ê xwe lev da hev û me kire hêzeke esas ji xwe re hêza me ya jinê. Em dibêjin devera ku rastî tê de hebê û qehremantî tê de hebê û serkêşî tê de hebê ji xwe ti cara nahilweşihê ji ber ku bengeheke rast, bengeheke bi sîstem û fikr û felsefeya Rêber Apo ti cara ew imhe nabê û ti cara di nav destê dagirkeriyê de jî ti cara yanî ew mîras nayê hilweşandin. Bangewaziya me cardî ji hemî neyarê ku Rojhilata Navîn dane re çavî xwe kirine û vê ji xwe re esas nabînin de bangewaziya me ji wa re heye. Partiya me Karkerê Kurdistanê partiyeke rast e, partiyeke durist e, bi ciwanê xwe, bi xebatkarê xwe, bi kadirê xwe û felsefeya Rêber Apo em ê bi ser bikevin, ti car em serê xwe ji dagirkeriyê re natewênin. Û em dibêjin hemî jina, hemî jinê gol felsefa Rêber Apo xwedî derketine, hemî jinê got hemî qada de cih girtine, ez dibêjime wanakê em ti cara ne poşman in û em ê li ber xwe bidin û em ê hêza jinê ji xwe re bikine esas, em jî bi navê Kongra Star em vê rojê cardî ji xwe re. weke rojbûneke xwe em dibînin û em serî de li xwe pîroz dikin û li hemî hevalê xwe ê jin û xebatkarê me ê got hemû qada de îro cih digirin, em li wa pîroz û bimbarik dikin, em dibêjin bê serok jiyan nabê, bê serok jiyan nabê, bijî Partiya Karkerê Kurdistanê.